Navê gund Tildîk e. Gelum navê wê ji ke hatiye? Navê wê rehmetiyê bavê me hat vî gundî û ev gund ava kir û merivî lê ve hewiyan û berê gund tevdê li pala gir bû. Li cem gir xanî girtibûn, xaniya wan gişa li wê dera bû û piştî fetrakê xaniyê wan xera bûn û ja hatin li vê dera ava kirin. Bavê me li wê dera qilêç ava kiriye û odayê wan mewcûd e giş û merivî giş lê ve hewiyan û omera tev di lê ve hewiyan e û Xwedê ji belkî 100 sal bûye em li vî gundî ne û em lê ve hewiyan û em aniha mewcûd in lê. Yani yekemîn gund avagîr bavê te bû? Bavê me bû. Navê xwe çi bû? Mecidê Mihemed Salih. Ji ku derê hat vir? Bi Xwedê ji Kotiya hat vê Gundê dera Kotiya. gundê Kotiya ava kir û hat vê dera ava kir li vê dera ava kir. Dema destpêkê hatiye hat sergir. Li pala gir xanî vê ava kir bû. Belê. Ew û merivê xwe tev di gund li wê dera pala gir bûn. Bavê me ev nav lê kiriye. Yani çima dibêje mesela Tildîk. Navê dîk ji ke hatiye? Êrê gir bilind bû û til dîk weka wê dîk li ser azan dil ciyê bilind ew jî bavê me ev nav lê kir û bavê me ev nav. Di gunda niha çend eşîre ne? Bi Xwedê ême bixwe em zariyê mecîd em dibên giş merivê me ne omeran e. Îca ew ji xwe mesela dibe hinekî şêxan ê şêxan jî ji bav û kal di merin e û mer hatine û li vê deran e. Şêxan in û mala Xalê Mihemîd in û Ew ji kişên eşîre ne? ji kiçilan e. Kiçilanîn e. Wekî de keskî de nametun. Yani sê eşîre ne? Sên e. Heh. Ew me xwe em dibên ew jî omerîn giş omeran e. Ji ber bi bavê mer hatine vir. Belê. Ne bi şêxan Yani hatine gund bi navê eşîre Umer tê nasîne. omera omeran e.